Hêvîn Reşîd, Hevseroka Partiya Yekîtiya Demokratîk ya Kantona Efrîn Şehbayê. Bi rastî em wek niha ku nirîndina me li ser ku ev bûyerên tim û dayîn di hundir jiyanê de û di hundir Kurdistanê de tê çêkirin bala me re dikişînê. Bi taybet derbarê jin de. Helbet niha ku me re nirxandina doza jin ku me re bidê çêkirin destpêkê yanî ê ku jin wê jiyan dike di hundir civakê de. Li ser vê esê me re konê bêje doza jin kaniya ku hemû dozan e ê ku di hundir Rojhilata Navîn de tê jiyan kir. Tê jiyankirin li ser vê esê Merokonê bêje yanî tiştê ku Merokonê bibe di vê pêvejoyê de pêwîstiya Rojhilata Navîn bi şoreşeke nuh ji nû de ew ji ji nû de were çêkirin ji ber ku pêwîstî di vê pêvejoyê de heye lê ema ev şoreşa jin şoreşekî çawa bê şoreşekî tamarlî bê. Ji bo guhartina eqliyê û zihniyeta ê ku li ser jinê hat meşandin bi taybet di kesayeta mêr û em karin bên di desthilatdariyê de. Li ser vê esê yanî em îro niha bal bikişînin li ser Rojhilatê Kurdistanê. Siyaseta û sîstema ku bi taybet di mafê jin de tê meşandin Ne dûrî ku siyaseta ku di hundir em bên Bakurî Kurdistanê de tê meşandin, ew Başûrî Kurdistanê de tê meşandin, ew di Rojavayê Kurdistanê de berî ku em dest bi şoreşa Rojava bikin. Ji bo vê jî em dibêjin yanî demê ku me got Rojhilata Navîn pêwîstiya xwe bi şoreşeke ji jin heye, me di Rojava de dest bi şoreşa Rojava bû. Di kêliyên yekemîn de ev şoreş pînase hat kirin, pînasekirina wê bi şoreşa jin bû. Ji ber ku jin yanî rola xwe yê pêşeng di hundir vê şoreşê de da lîskandin. Her wiha ev du sal derbas kirin di Rojhilatê Kurdistanê de jî dest bi şoreşê kir, ew jî hat pînasekirin bi şoreşa jin. Ji ber ku di riya vê şoreşina de ku jin were rizgarkirin. Ji ber ku ku jin netê rizgarkirin wê guhartinekî em bêjin gi netê çêkirin, netê avakirin wê tehewulekî di kokê wê de, di tamarê wê de netê çêkirin wê em ê li dawiyê li ber tehlûkekê herin, em ê li ber tunekirinekê herin. Li ser vê esê me dît di vê Dawiyê de şoreş di hundir Rojhilatê Kurdistanê de jî dest pê kir. Tim û dayîn jî em bala xwe pê dinê demê ku her şoreşek jî radibe ê ku destpêkê û dawiyê de hedef tê girtin jin e. Di kesayeta Jîne Emînî de şoreşa Rojhilat dest pê kir lê ema di wir de nehat sikinandin. Me bala xwe dayê sîstema em bên hikûmeta Îranê siyaseta ku dayî meşandin, Kiryarên cûr be cûr bi derbarê jin de hatin meşandin. Ji dîlgirtinên çalakvanan ê rewş em bên rojnamevan heta vê kêlê ku niha em jiyan dikin dîlgirtina wan tê çêkirin. Tenê bi wê neke di hundir zîndana de şidetên ku di derbarê wan de tê çêkirin. Her wiha biryarên ku di hundir Dewleta Îranê de ku her kesayetekî çalakvan û rojnamevan ku bi erkê xwe yê xwezayî ku radibe em dibînin biryara li darxistinê, îdamkirinê di mafê wan de tê çêkirin. Helbet bi rastî jî yanê carna me re şoq dimîne li hember vê biryarê. Tu çawa hemwelatîkî di wê welatî de tu jiyan dikê ku hir û tu nikanê nirîna xwe azad bidê, mafê te wek çalakvanekî, wek rojnamevanekî tu nirîna xwe û raya xwe bidê giştî ku ev sîstemên ku li ser jin tê meşandin. Bi taybet em kanin bêjin di vê dema dawiyê de dîlgirtina em bên Şerîfe Mihemedî hat çêkirin, Baxçan Ezîzî hat kirin, Werîşe Mûradî hat kirin lê em kanin bêjin bi tekoşîna û berxwedaniya jin. Di hundir Rojhilatê Kurdistanê de û ne di Rojavayê Kurdistanê de hat sikinandin, me dî seranserî cîhanê û Kurdistanê de hat belakirin felsefeta jin jiyan azadî hêşt ku bi vê tekoşîna û û vê berxwedaniya dextekî bidê ser em bên hikûmeta Îranê ku hikmê îdamê li ser Şerîfe Mihemedî hat rakirin lê li ser Bexçan Ezîzî heta niha ew biryar mayî nehatiye rakirin. Di encamê de em kanin bêjin îşte bi berxwedaniya jin, bi tekoşîna jin me kanî ev ev biryara îdamkirinê li ser jin me bida rakirin. Lê pêwîst di vê kêliyên de em hîn Zêdetir em tekoşîna xwe bilind bikin, em berxwedaniya xwe bilind bikin. Em karibin vê siyasetna em bidin tunekirin, vê zagonên di derbarê jin de em bidin tunekirin. Helbet ev yanê li hember vê zihniyetên ku vîna jin didê çewsandin û naxwazê nirîna jin were derketin, li ser vê esê dengê me wê gerek Bilindtir bibe, tekoşîna me ji vê zêdetir bibe. Li ser vê ez sê yanê ne tenê me got vê kesayet na da vê sê kesayetê ku me hatine me bi nav kirine. Helbet niha gelek jin di hundir zîndanan de heye yanê hîn navê wan nehatiye açiqkirin. Ji bo vê jî em kanin bêjin li şideta ku di hundir zîndana de tê çêkirin û bi kiryarên cûr be cûr di mafê wan de tê çêkirin. Wek em dizanin niha werîşe em bên Mûradî jî niha dest bi greva birçîbûnê kir. Ji bo kanibê vîna xwe em bên helwesta xwe bigînê raya giştî. Ê li ser vê esasê em konin bêjin, pêwîst e ku em ne tenê jinên di Kurdistanê de em dengê xwe bilind bikin û em tekoşîna xwe mezin bikin, heta jinên ku di hundir cîhanê de li hember vê zagonên di derbarê jin de derdikeve, vê hukmê îdamê ku gerek em yekîtiyên xwe bidin çêkirin ku em kanibin vê biryarên zalim Ku li ser jin em bidin rakirin. Ji bo vê jî em dibêjin yanê ev biryarên ku di derbarê me de derdikeve ancaqî ku bi yekîtiya jinên cîhanê, yekîtiya jinên em bên Kurdistanê û li her deverekê em bidin çêkirin. Hur û me dît bi rastî jî yanî dema ku felsefeta jin, jiyan, azadî di Rojavayê Kurdistanê de dest pê kir, Berdewamkirina wê di Rojhilatê Kurdistanê de natê çêkirin. Me dît derbasî Hindistanê bû, derbasî Efrîqya bû û her wiha derbasî em bên Emezîx dibe hiro li her derekê hiro her kes xwe dibînê di bin felsefa jin jiyan azadî de wê rizgarkirina jin ê were çêkirin.